Rêxistina Alîborînê ya navdewletî hin dîmenên nû birêya heyvên destçêkirî ji bajarê Helebê li bakurê Sûriyê eşkere kirin ku tê de armanckirina 110 bingihan li wê deverê ji aliyê çekên Rûsî û rejimê ve diyar dike. Heman rêxistina mafî tekez kir li ser bikaranîna bombeyên zêdebelav li ser taxên Rojhilatê Helebê yên dibin kontrola opozîsyona Sûriyê de ku ew bombe qedexekirî ne li gorî lihevkirin û rêkeftinên navdewletî. Rêxistina navborî tekez kir ku ew wêrankirina ku ji aliyê Rûsî û rejîma Esed ve li Rojhilatê Helebê rû daye, armanca wê valekirin û kontrolkirina wê deverê ye ku ji wan deverên armanckirî nod bingeh bi timamî wêran bûne û Rûsyê bi wê yekê hemû yasayên mirovî paş guh dike. Di heman derbarê de Komeleya Giştî ya Netewên Yekgirtî civîneke taybet nefermî ji bo gengeşekirina krîza mirovî li Helebê li dar dixîne. Ew jî piştî sernekeftina Encumena Ewlehiya Navdewletî di derxistina biryarekê ku bombebarankirina rejîma Esed û Rûsyê ji bajarê Helebê re bidawî bîne. Ew civîn ji aliyê Amîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî Ban Ki-moon û şanderê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura têve kirin û bi destpêşxeriyek ji Kanadayê û 69 welatên din ku ew heftê welat ji hejmara giştî an ku 193 welatên endamin yên ku nameyek ji bo Amîndarê Giştî yê rêxistina navdewletî ku tê de daxwazê jê dikin ku civîneke awarte derbarê krîza mirovî li Sûriyê li darxîne.